شورشا سوریه د سالا خویا پنجمین ده. یک ji aliyên ku bandoreka tund lê hatiye kirin, ji ber nearamî, şerofpevçûnan, her wiha penaberî û koçberiyê xwendin li Rojavayê Kurdistanê. Di navbera 2011 û 2015 de hejmara qutabiyên pola nehê li parêzgeha Hesekê ji 65,000 qutabî daket bo 22,000 qutabî. Wate 66% hejmar kêm bûye. Tevî vê rêjeya kêmbûnê, qutabî ezmûnên xwe jî li dibistanên bajarê xwe pêşkêş nakin. Li parêzgeha Hesekê, ezmûn tenê li bajarê Qamişlo û bajarê Hesekê tên pêşkêş kirin. Li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê jî qutabî wê ezmûnên xwe li bajarê Helebê pêşkêş bikin. Tevî matirsiya rêya navbera Heleb û Efrînê û matirsiya girtina welatiyan ji aliyê grûpên radîkal ve nexasim êdî ew rê 16 demjimêran dirêj dike ta ku qutabî ji Efrînê bikêje Helebê. Li bajarê Kobanê jî ji ber şerûpevçûnên vê dawiyê hemû dibistan hatine girtin û qutabî beref Bakurê Kurdistanê penaber bûne û bi carekî ji wan ezmûnan dûr ketine. Li penaberiyê jî xwendekarên Rojavayê Kurdistanê direwşeke tevlî hev û metirsîdar dene. Qutabiyên penaber li Tirkiyeyê rêbazên hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriye dixwînin û li Başûrê Kurdistanê jî qutabiyên Rojavayê Kurdistanê sê rêbazan dixwînin. Penaberên li nava kampan dibînin, rêbazên hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriye dixwînin û penaberên li nava bajaran dibînin hin ji wan rêbazên Iraqê li dibistanên Erebî dixwînin û hin zarok tevlî dibistanên Herêma Kurdistanê bûne û rêbazên Kurdî yên Kurdistanê dixwînin. Ji bilî qutabiyên qunaxên seretayî, navendî û amedeyî çûna zankuwan pir zehmet bûye û bi sedan xwendekar dûrî zankuyên xwe ketine. Û li welatên penaberiyê jî tomarkirin li zankuyan ji bo Sûriyan pir kêm e. Kêmbûna rêjeya xwendinê her wiha tevlîheviya rêbazan û dûrketina xwendekaran ji zankuwan gelo wê kî li ser vê babetê raweste û çareseriyê peyda bike ta ku careke din qutabî vegere li ser kursiyê xwendina xwe